Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 340. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behseke nû, çi ye navê behsa me? Dibêje, Babu nehyî ani't-teğewwuti fî terîqin-nas we zillihim we mewaridil-ma'i we nehwîha. Derheqê menekirina, qedexekirina haşa destmêja xwe yekê bişkêne, destmêja xwe ya mezin bişkêne, fî terîqin nasî, ser rêka insana. Ew rêya insan tê re tê çine, ser wê rêyê haşa destmêja xwe ya mezin bişkêne û we zillîhim li ber sêhka insan rûdinin ber sêhka dara, sêhka kuça, tehta, wê de jî destmêja xwe ya mezin bişkêne, we mewarîdil ma li ber serê kanya, ber serê ava we nehwîha û ve derên hûlî, yanî derê insan yanî zerarê jê bibîne û bê narehet bibine, menekirina destmêj şkênandina li derê welî. Ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hulî gotiye, Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'mînatî bixeyrî bixeyrî mektesebû Ew kesê ku bê sûc, bê sebeb eziyetê bide mu'minên mêr û mu'minên jin, feqed ihtemelû buhtanen we îthmen mubîna Ewa bêbextîkê giran hilgirtiye û gunehik eşkere hilgirtiye, bo ketine bin borê bin borê gunehik mezin vo. Malê me ev jî eziyetê dide misilmana, eziyetê dide dide insana, ji ber wî qasê qedexe ye, guneh e. Hedîsa 1773. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Îtteqû la'îneynî, ji di le'netkera, ji di le'netkera xwe vedin, di di tişta xwe vedin, Çimku ew herdu tişt lanetê li hewe tînine. Qolû we me la'înanî, gotin ya Resûla Xwedê ew herdu tişt çi tişt in? Ew herdu tiştê lanetê li me tînine çi tişt in? Qale ellezî yetexella fî terîqin nasî ew fî zillihim, ew ê ku destmêja destmêja xwe ya mezin dişkêne ser rêkên insana, ew rêyên insan tê re diçin tê re têne diçin, ew fî zillihim yan jî li ber sêhkên wa Ew sêhkên darê, sêhkên bera ku însan rûnin rûnin ber wa sêhka bêhna xwe vekin. Yanî mesela em jî ber sêhka darekê însan rû dinine. Çûn nêrîn yekê haşa destmîja xwe ya mezin wê dê kirî, pîs kirî. Nabêjin le'nel te be. Yanî le'nel te be, Xwedê bela te bide te, te çi ke te kirî. Em jî mesela Ser rêya, rêya ber rêya va filan haşa destmîja xwe bike, bêhn ji wê dê bê pîsî bên dilê insana jî bixelî, ev jî dibe sebebê lanetê. Insan lanetê li wî tînine, bêje xweş vo tiştê hûlî vedin dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam. Belê hedîsa nexêr em hatî serê behsek de. Babu nehyî anil bewlî we nehwihî fil ma'ir rakid, Derheqê qedexebûna destmêja xwe biçûk bişkêne mirovek, destmêja xwe biçûk bişkêne fil ma'i er rakidî li ava sekinî de, weke ava birkê, ava bêrmekê, yanî ava sekinî de, ava neherikê de haşa destmêja xwe biçûk bişkêne û Pêxemberê Xwedê meneh kiriye ji vê he û qedexe eva he qedexe kiriye. Hedîsa 1774ê An Cabîrin radiyallahu anhu ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be enne Resûlallahî sallallahu aleyh ve selleme dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam neha en yubale fil ma'ir rakidî mena kir qedexe kir ku mirov bimîze destmîja xwe biçûk bişkêne li ava sekinî de ava bi herikî biçe xem nake. Dîsa jî ew jî ne gelê tiştek munasib e lê belê. Yanî ova ova sekinî de qet ev qedexe ye. Belê behsek dî ye em hatî serê behsek de babu keraheti tafdîlil walidî ba'de ewladihi ala ba'din fil hîbetî. Mekruh e yanî tiştek kirêt e tiştek ne baş e bavek tercîha Ewladikê xwe bike ser yek ser yên de li hîbekê de yanî tiştekê tiştekê bide ewladikê xwe û nede yên de. Em bêjin mesela xanîkê ser navê yekê çekil hîl heyata xwe de an mesela tiştekê tiştê pere bide yek ji wa nede yê de û tiştekê hediye hîbe bide yek ewladin yê xwe nede yên de ev mek ev tiştek kirêt e. Derheqê kirêtbîna vê meselê de ye. Yanî tercîha ewladikê xwe bike ser yên de li qencîkê de, li hîbekê de. Hedîsa 1775 Ve an Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhuma Ji Nu'manê kurê Beşîr hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, enne ebahu eta bihi Resulallah Dibêje, Bavê me ez birim cem Pêxemberê Xwedê. Feqale got, Înnî neheltu îbnî hâzâ gulâmen kâne lî. Ebdikê me heye, ebdikê me hebî, kûleyikê me hebî, me ew da vî kurê xwe. Me ew hîbe, hîbe kir da vî kurê xwe, me hediye da vî kurê, kurê xwe. Feqale Resûlullah, Pêxemberê Xweda eleyhî selam hûlî got, Ekulle weledike neheltehu misle hâzâ? Qey te Yek welî wey vî te doyî vî. Te doye her ewladikê xwe yên dijî, her yekê ji wa jî te ev ev hediye hûrî daye wa jî, feqale la, Pêxemberê Xwedê got na, nexê wî wî zelamê got na, feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûrî got, feerci'hu, nedê, nedê, yanî nede vî jî, yanî çimku yê fitne û hesedî yê bikeve neqeba wa de biratiya wa, xwehatiya wa, biratiya wa xirab bibe, vê neke. Ve fî rîwayetin, gora rîwayetik de, feqale Rasûlullah, Pêxemberê Xwedê got, Efe'elte hâzâ bî weledîke kullîhim, Gelo qey te hûlî li ewladên xwe yê dijî hemyo kir, te li wo jî eynî ev hediyeha do wo jî? Qale la, got nexêr, qale, Îttequllahe, nexweş Xwedê bitirsîn, we we'dîlû ewladekum fî ewladîkum, nav ewladên xwe de adil bine, edaletê bikine neqeba ewladên xwe de wo jê ferq nekine. Feraca'a ebî, bavê min ji ewa xwe hediya xwe hat xorê, fitilî, feredde tilke sedeqete, ew sedeqe, ew hediya dayî me ji min stand. Ve fî rîwayeten, rîwayetek di de, feqale Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyh selam hûrî got, Ya Beşîrû, eleke weledun sîwe haza, got got, Ya Beşîr, Gelo qey ji xeynî vê ewladên te hene? Qale ne'em, got belê. Qale ekullehum wehebte lehu misle haza, te hing vî te daye wayên dijî? Qale la, got nexêr. Qale fela tuşhidnî îzen, nexwe min neke şahidê vê îşê. La eşhedu ela cewrin, ez şehdebînê ser Neheqiyê nakim, tişta neheqî be, ez şehdebîna wê na, ez şehdebînê ser wê nakim. We fî rîwayetin, gora rîwayetik de, la tuşhidnî ela cewrin, min neke şahidê neheqiyê. Ev tiştek neheqî ye, min neke şahidê wê. We fî rîwayetin, gora rîwayetik de, eşhid ela haza xeyrî, here şahidê di ji xwe re bîne û ez nabim şahidê vê. Thumma qale, eyesurruke en yekûnû îleyke fil birrî sewaen, te divê Himberî te li qenciyê de hemî wey hev bin. Yanî hemî wey hev heq û hiqûqê dêwbaviyê bizanbin û û tetbîq bikin. Yanî hemî wey hev te re qenciyê bikine. Qale na belê bela didî got belê feqale fela îzen nexwe hû neke. Hey te bive ew jî ewladiyê ji te re bikine wek hev ewladiyê ji te re bikin hû neke nexwe. Nede yê de yekê tenê ji yên di jê mehrûm neke, Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Belê. Em hedîsek di jî bixwînî, Babu tehrîmî ihdadil mer'etî. Ma hedîs ev serkoniya wê çi bî? Serkoniya wê muttefequn eleyh. Ev hedîsa, ev hedîsa dirêj Buxarî û Muslîm her ka neqil kirbîn. Babu tehrîmî ihdadil mer'etî ala meyyitin fewqa thelatheti eyyamîn îlla ala zewciha erbe'ete eşhurin we eşrete eyyamîn. Derheqê herambûna şîngirtina jinikê, yanî jinik şînê bigire, şînê bike û bije el el şînê da me li ser yekê ser yekê mirî ser sê roja re. Ser sê roja re lazim e ti jin şînê li ser ti miriya nekin. Şîna malum e ser negirîn û û xwe ew ê di nekin yanî ew qehra zêde nekine ser sê roja re îlla ela zewciha inciq mêrê wê xaric, mêrê wê cuda erbeate eşhurin we eşrete eyyamin kare 40 çar meh û 10 roja çar meh û 10 roja şîna mêrê xwe bike, şîna mêrê xwe bigire yanî huzn û û matem û huzn û huzn û matema mêrê xwe bigire yanî gure cilê xwe wê gurê wergire, serê xwe wê gurê bişûyî filan yanî yanî xelk zan bin ku ew huznê daye, huzna wê heye. Belê. An Zeynebe binti Ebî Selemete radiyallahu anhuma, ji Zeyneba keça Ebû Seleme hate neqilkirin, Xwedê ji wê bavê razî be, qalet gotiye, Dexeltu ala Ummi Hebîbete radiyallahu anha zewcin Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme, Ez çûm nik Ummu Hebîbê. Hebîbe, Ummu Hebîbe kî ye? Jina Pêxemberê Xwedê aleyh selam, hîne tuwuffiye ebûha Ebû Sufyan îbnu Herb radiyallahu anhu, wextê ku bavê wê Ebû Sufyan, Ebû Sufyanê meşhûr, Ebû Sufyanê kurê Herb, wextê ku emrê Xwedê kirî, fede'et bi tîbin fîhî sufretûn, vêca gotin ku dermanêk bêhnxweş bînin, vêca tê de dermanêk bêhnxweş Tê hebî û welî made wê jî rengê wê jî zer, rengê wê dermanê zer. Xelûqin ew xeyrihî. Yanî yanî dermanê bêhna wê xweş bî yan na, navê nexê navê xelûq bî ez o tişt dibî. Yanî ez tam niza ko çi îlac ko çi derman bî. Fedehenet minhu cariyetun thumma messethu messet bi arideyha. Fedehenet minhu cariyetun. Thumma messet bi aridayha thumma qalet wallahi ma li bit-tîbî min hacetin. Veca cariyekê yanî cariyekê piçkûkî ji wê Ummu Hebîbê ve anî ji wê dermanê bêhnxweş. Thumma messet bi aridayha Yanî laşê wê jî laşê Ummu Hebîbe va jî anî. Thumma qalet, veca Ummu Hebîbe hûlî got, Wellahî ma lî bittîbî min hacetin. Wellahî mehtaciya min bi dermanê bêhnxweş pevdiva tinî ne. Dermanê bêhnxweş yanî ez derman li xwe nakim. Xeyre ennî semî'tu Rasûlallahî yeqûl alel mînber, lê belê min ji Pêxemberê Xwedê seh kir li ser mînberê hûlî digota, La yehîlû lîmra'etin tu'mînû billahî wel yewmil axirî, Ne helal e ji bo jinikê ku îman bi Xwedê û roja axretê anî, en tuhidde ala meyîtin fewqe selâseti leyalin, li ser meyîtekê şînê bike û huznê bigire û ji ser sê roja re. Îlla ala zewcin îlla ala zewcin erbaete eşhurin we eşren, inceq ser mêrê xwe kore şînê bike Çar meh û 10 roja, Feqalet Zeynebu, bica Zeynebê got, rawî, rawiyê, Thumme dexeltu ala Zeynebe bintî Cehşin, ez çûm cem Zeyneba keça Cehş, yanî Zeyneba, yanî jina pêxemberê Xwedê vêca, ew jina wê jî Zeyneb bî, ez çûm cem wê Zeynebê, Radiyallahu anha Xwedê jê razî be, hîne tuwuffiye exûha, wextê ku birê wê emrê Xwedê kirî, fede'at bi tîbin, got ku wî dermanê bêhnxweş bînin, femessethu minhu, ji wê bi xwe ve anî, thumma qalet, pişingî hûlî got, ema wellahî ma lî bittîbî min hacetin, got wellahî yanî mehtaciya min û dermanê bêhnxweş bi hev divo tinîne, xeyre ennî semi'tu Rasûlullahî yeqûl alel mînber, lê belê min seh kir ji pêxemberê Xwedê li ser mînberê Li mizgeftê ser mînberê hûlî digota, ser dorkê xutbê hûlî digota, La yehillu limra'etin tu'minu billahi wel yewmil axirî, ne helal e ji bo jinekê îman anî bi roj bi Xwedê û roja axretê, en tuhidde ala meyîtin, şînê bigire ser meyîtekê, fewqe selâsîn, ser sê roja ra, îlla ala zewcin erbaete eşhurin we eşra, inceq ji bo mêrê xwe ew jî çar meh û 10 roja. Muttefequn aleyh, Ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine, heta dersî kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.